Bînerên hêja ji xwe wekî ku me got ne tenê li Qamişlo lê belê li gelek bajarên Rojavayî Kurdistanê, Bakur û Rojhilatî Sûriyê xelk daketine qadan û piştgiriya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dikin. Di van kêliyan de li bajarê Hesekê kombûna welatiyan çêbûye û piştgiriyê didin her du taxan û çekhanê me Silêman Tewîl bi rengekî zindî li gel me amade ye. Silêman dema we xweş be xelk bi çi hedefê, bi çi armancê îro roj li wê derê kom bûne? Yanî Çi dibêjin hevdemî zêdebûna êrîşan li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê? Şev baş Alan wek te got hemû bajarê Bakur Rojhilatê Sûriyê îro li Hesekê anha li qada aşîtiyê ne em li bajarê Hesekê kombûn çêbûyî piştî ku êrîşê li ser Eşrefiyê û Şêx Meqsûd hate kirin ji aliyê hikûmeta demkî û ew komên çekdar yê girêdayî ser Tirkiyê wek Emşat û Hemzat êrîş dikin. Bi rastî jî xelkên vê derê gelekî yanî dixwazin piştgirtiya Qesedê, piştgirtiya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bikin. Bêjin em qebûl nakin hikûmeta demkî êrîşê xwe li ser gelê gelê li wê derê. Li vê derê jî em ê nerîna bigirin. Dema we xweş be. Dema we xweş be. Hûn ana da ketine qada armanca we jê çi ye? Êrîş li ser Eşrefiyê û Şêx Meqsûd tê kirin ji hikûmeta demkî. Ka hûn dibên çi? Ji xwe hûn dibînin îro bi hezara gel daketî bajarê Hesekê van êrîşên hovane li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê şermezar dikin. Ji xwe ev ev êrîşana jî êrîşên bêexlaqî bi top û û midfeiya û sawarîxa davê sivîla heta anka sivîl birîndar in, sivîl şehîd ketine, xaniyê xelkê roxandine ji ber di rewşeke wilo pir zor û zehmet de û zaten Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ev demek baş jî ji qîbedî hikûmeta veguhêzî dorpêç bûbû jî ji ber wê jî em wek gelê Hesekê heta dawî vê meselê em van êrîşa şermezar dikin û ji xwe jî em sibê ji wek gelê Hesekê bi hemû pêkhatiyê xwe jî saet 11:30 kombûn li dewara Kebokê saet 12yê meş dest pê bikin bi ser heta dewara Şehîd Serheş. Ber wê jî hûn dibînin gelê Hesekê bi hemû hestê xwe bi gelê Şêx Mesûd û Eşrefiyê re ne û em bang dikin hikûmeta veguhêz li xwe vegere û van êrîşa bisekinin ji ber ev êrîşana ne di berjewendiyê hemû miletê Sûrî de ne û ne di berjewendiyê gelekê Sûrî tevayî de ji ber ev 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 êrîşana jî dibi sedema komkujiya sivîla û dibi sedema nakokiyeke di nava gel di nava Sûrî tevayî de jî û rewşa Sûrî bi xwe ne hezir ji van van nakokiya û tevheviyê jî. Spas ji bo we. Spas ji bo we jî. Ala em ê nerîna hinek kesê din jî bigirin li vê derê ku derketine ew hestê wan çi ye? Ka deqakê dema we xweş be. Îro ro em derketin ji bo em piştgirtiya hêzê me nê ê li Eşrefiyê û li Şêx Meqsûd em dikin em ê piştgirtiya wan bikin û em ê li kolana bin heta ku em serkevin înşellah bi azadiya Rêber Apo jî bi azadiya Eşrefiyê û Şêx Meqsûd jî. Spas. Alan bi rastî jî bi seda erebe derketin vê derê. Hûn. Em xelkê Efrînê derketine ji bo piştgiriya Şêx Meqsûd. Em amade ne ji wir de heya bi Şêx Meqsûd herin piştgiriya miletê xwe bikin. Piştgiriya. Miletê sivîl bikin, topbaran dikin, ne sîleh, ne çek, ne tiştek li pa wan tune ye. Miletê sivîl in, hikûmeta şerê êrîş dike bi topê xwe, bi sîlehê giran, bi sîlehê sivik êrîşî sivîlan dikin. Spas. Alan ev nerazîbûna gelên Hesekê ye. Ji bo ew êrîşên hovane yê ser taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çêdibe. Bi rastî jî bi seda erebe li dû min sekinî. Bê em kanin bêjin gelê vê derê hemû dibê em piştgirtiya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dikin. Em wan êrîşên hovane tu carî qebûl nakin. Bi rastî jî heger berdewam kir xelkên vê derê jî dibêjin em jî amade ne ku em li kolana bimînin, em li çerxeriya bimînin, em piştgirtiya ew berxwedaniyê bikin. Ji ber ku Ev tax ne ji niha de dorpêçkirî, di dema rejîma Be'sê de jî hatibû dorpêçkirin, êrîş li ser wê çêdibû, ana heman mijar, heman êrîş li ser wê tê çêkirin, sivîl tenê li wê derê de ye, ji xwe hêzên ewlekariya hundirîn li wê derê ye, tu hêzên eskerî qesedê li wê derê tune ye, heta hikûmeta demkî ji xwe bike armanc ji bo êrîşên gel bike, êrîşên sivîla bikin, wek tu dibînî jî. Wek mêvanê min jî got, sibê saet 12 jî meşek girseyî ê li vê derê li Hesedê Hesekê were lidarxistin ji bo piştgirtiya Eşrefiyê û Şêx Meqsûd. Belê Alan. Nûçegihanê me Silêman Tewîl gelekî spas we helwesta welatiyan ji bajarê Hesekê derheqê êrîşên li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi me re biparve kirin.